Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê dibêje ku hevpeymaniyê li gel Amerîka û Tirkiye planên taybet bi avakirina navçeya aram gotûbêj kirine. Enes el-Abda serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê ji Ajansa Anadolya Tirkî re ragihand ku Amerîka û Tirkiye derbarê avakirina navçeya aram gihiştine rêkeftineke destpêkî û hîna çend xaleke giring derbarê kûrbûn û hebûna aliyên leşkerî di navçeya aram de mane û gotûbêjî navbera Tirkiye û Amerîka de berdewam in. Herwiha el-Abda ragihand ku weke amaje didin xuyakirin avakirina navçeya aram wê di sê qonaxan de derbas bibe. Qonaxa yekê ji serê kaniyê heta Girêspî ye û bi dirêjahiyê 7 kîlometr korahiya 5 ta 14 kîlometran. Serokê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê got jî ku qonaxa dû ji avakirina navçeya aram wê heta sînorên Iraqê li xwe bigire û qonaxa sên bi aliyê Rojava de heta robarê Diclê wê li xwe bigire. Abda tekez kir ku ew weke hevpeymaniyê piştevaniya avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê dikin ji ber her devereke aram li Sûriyê were avakirin di berjewendiya gelê Sûriyê de ye û ew navçeya aram wê dergeh li pêşiya penaberên Sûriyê veke da ku vegerine ser zêdên xwe.